Gundê hember gundê me ye, qet nebe sed mal heye. Ê gundê qîzbûk tê tinebe, ewa gunda xirabe ye. Gundê kalpîr tê tinebe, ewa gunda xirabe ye. Weyle menê, weyle menê, zeriya min çû pez dotinê. Weyle menê, weyle menê, zeriya min çû pez dotinê. Herim zeriyê birevînim, pêşî kete zivistanê. Herim zeriyê birevînim, pêşî kete zivistanê. Roja we bi xêr gelê temaşevanên hêja. Bernama me ji gund hetanî gund îro jî bûye mêvanê gundê Nalbancanê ku jiyana xwe dike nêzîkî serdehe malî Êzdî. Bihar e em binêrin gundê Nalbancanê miletê me Êzdî ça jiyana xwe gundê Nalbancanê derbas dike. Bimînin benda me. Hevalê Mikirçan, hûn çend sal e reysê gund in û miletê Êzdî ça jiyana xwe derbas dike gundê Nalbandiyanê? Hinek hûrgilî behsa miletê Êzdî xeber din. Ez reysê gundê Nalbandiyanê me sala 2007 de heta roja îroyîn. Civaka hemgundî wekî em hildin û nîqaş kin peywendiya Ermeniya li Êzdiya, em dikarin qîmet kin gelekî bilind. Ser mijarekî pir girîng e. Çimik sala hezar nesidî de dest pê kirî miletê Êzdî îda jiyan dikir li vî gundî de. Erf edetê me Êzdiya gelekî nêzîk û mînanî heve. Gundê Nalbandiyanê de dostiya Ermeniya û Êzdiya gelekî mehkem e. Û badlewa nîbû hatina Mîr Tasîm Beg li Ermenistanê wisa jî bû mêvanê gundê Nalbandiyanê. Hevdîtin çêbû tev miletê Êzdî, ser gelek pirsa nîqaş hate kirinê. Gelek kes civaka Ermeniya de hebû, wisa jî wê demê ez wekî nizanbûm heye serekvanê olê Mîr Tasîm Beg. Li gundê me de heye mala çandê, rewşa wê gelekî mezin e. Me da wê nêzîkî 3500 mêtir kar e. Kîjan nivîşkan mabû û hima wê salê Mîrze Siloyan alîkarî da wekî xebat serbikirinê. Miletê Êzdî miletekî gelekî baş e. Bi xebat û xizmetê xwe qazanc dikin nav û qedrê xwe. Gunda navbera me de gelekî dilgermiyeka mezin heye û wekî pirsgirêk çêdibin em wê deqê tev Tosin Hasoyan safî dikin. Tosin Hasoyan li vir kar û xebatê dike ça wek berpirsiyarê gund û xebata xwe de gelekî serbest e. Bi navekî gelekî mezin û bilind qazanc kiriye hemgundîtiyê de. Roja te xêr a Tosin. Serçava. Çand baş e. Zav razî me. Em hatine îro mêvanê gundê we, em hatine gundê we. Em zanin wexto tu ber berpirsyarî vî gundiyî. Em hatin wextê jiyana milet vira ça jiyana xwe derbas dike. Çend çend pirsa seba miletê me Nalbandiyanê hêja pê Tosin can. Hûn serçavê min hatine. Ez bê we nevim Rame Rûyê Mîrzê Çolo ve wekî ev programa dersîye em ê jî dibêjin Êzdîxane hev nas dike, hev dibîne. Xeberdan çe sava miletiyê, sava anîna dîn, malê we wera Xwedê we xweş bêle. Gundê me gundekî mezin e. Pêş de gundê me re nav difefe. Navê gund Şarara mezin bû. Paşê bû Nalbandiyan. 5000 cimet heye. Hesab kiriye weke heşt hebî Êzdî. Ez xwe jî ev 18 sal e ez vî gundî de ça girdiyê. Ku pê dixebtin. Hemî ji xwe dikin. Ekinê wan heye, bax baxçê wan, dar, rezê wan hene. Pê cer dikin, pê wî dijîn, baş dijîn, pak e. Çi Ermenî sa jî em tevana ew dibin. Zav razî ne apê Tosin, te re xebateke baş dixwazim. Em îro şana wextê berpirsyarê vî gundî Nalbendyanê apê Tosin e. Serfirnyaziya me miletî ye. Gelek razî ne apê Tosin can. Te re serkeftin dixwazim. Xweş bî. Ez gelek razî me te hatine. Wisa jî silavê min e pir. Miletê min ra Êzdî, kurê Êzdî. Bira Mertelê Şimsek kurê Êzdî be. Ne xweyê me ye, ne padşê me ye, ne welatê me ye. Tenê me re raze tifaqeke baş, wekî em xêra hev bixwazin û pêşdaçûna me heve, heve û heve. Û silavê baş gişka re dişîn. Ez ji dera xwe de eva kinişke ez pêşkêşî Laliş TV'ê dikim. Erzincan. Eva kinişka çi? Sava Êzdiya nivîsar e wekî Êzdiya Ayestanê de ça dijîn, Ermenistanê ça dijîn, kîjan gundî çi xwe hene, çi heye, çi nîne û gişk tê de nivîsar e wekî bixwîne tiştê. Roja we xêr. Ser cewab me. Kerema xwe hûn ê xwe bidine naskirinê. Erê ya. Ez Seyad Seyadê Mecîd li gundê Şeyrerê Nalbandiyanê dimînim. Vî gundî ye dijîm. Vî gundî de bûme, mezin bûme. Vî gundê Şeyrerê de. Belê abo can miletê me ça vê gundî mijûl dive? De nîvê gund heywên xweyî dikin, diçine zozana, çiya, nivî jî xweliyê xwe bêcer dikin. Xebatê xwelî melî dijîn, baş dijîn. Vî gundî de cemata gundê Êzdî ya rind jî dijîn. Gundê mezin e, 110 mal Êzdî vî gundî ya dijî. Gîcînana bira, hevra, tivaq, rind, baş. Maliya ve zav razî me apo can xwedî saetê bide we. Ez jî razî ne sal lalê stîvê, wî kanala we timê tê. Silav dikim temamê milet re, temamê Êzdîxanê re, bira gijî avcirê Mertala Şemser min malê giş da ve jî, bira Tawsî Melek jî bin perê xwe de Êzdîxanê giştî xwe kir. Hûn serçave re ne, îzah bi razî me, sava hatina we bira, sava Lalîş TV. Roja te xêr Metê can. Serçava balîka min. Kerema xwe tê xwe bidî naskirinê. Ez qîza Emo me Emê Mîro. Kana Kêravanê. Metê can hûn çend sal e vê gundî bûkin? Tîba şê şeşa hatime heta niha. Met can hûn çi va mijûl dibin pê heywan yan pê xaliyê? Pê heywan pêş de me pez gele xwe kiye nanga jî dêwir gelekî xweyî dikin. Silava dişînim xerîbê xwe re, zarê xwe re. Êzdîxanê re, malê bavê xwe re gi Sîbîrê ne, gi Gêrmanyayê ne, welatan e. Malê ve me tê can sev resm e. Dayê can mal da malxê we mal da malxê kê ye? Dayê can em ji Laliş TV'yê ne em dixwazin we bidine naskirinê em teze têne gundê we hûn besa xwe besa gundê xwe. Çi bêjim birê me em xwe re dijîn êdî. Dayê kengê ji dayikê bûye kengê tu hinek besa xwe çend zarê te ne çend neviyê te ne dayê can. Ez kî 44 a me şeş zarê min hene neviyê min hene şikir. Halê me xweş e, pir rindikî xwe re yola diçin ew e êdî. Erê çi. Dayê can halê hûn ça jiyana xwe gund dikin, ça derbas dikin? Besek. Ke ça dinya esa jî em çirin. Hûn çi va mijûrin? Esa baxê me heye çolê bax rezê me esa ji xwe re dêwîr xweyî dikin hinekî birda wî res. Zav razî ne dayê can? Em jî razî ne ji we wekî ew ji me dipirsin hemû pirsa em zav razî ne çaran. Roj xêr e we, navê we xêr? Navê min ser çavatne, navê min Xidir, kurê Feto, neviyê Hesenê Ayîb, ez eslê xwe de Mehmîdokî me. Belê apo can ez dibînim hûn haziriya çîk dikin em bên hûn xalî ve mijûl dibin. Bira haziriya pomîdor in, xiyar in, bîber in, badircan in sawa xwarina xwe, sawa zakata xwe em bira haziriyê dikin wekî biçînin sawa zakata xwe, sawa xwarina xwe. Xwelî me dîsa hene, hektare baxê min heye, hektarek dar e, rez e. Em ewî jî dikin, heywan jî xwey dikin, hemû tiştî jî dikin. Çanî baş î? Baş im Xwedê sihet bide te. Tu çanî? Baş im, baş im birê min. Em cara pêşî hatine gundê we ez dixwazim yekê tu xwe bidî naskirinê navê te. Hatine navê min Nebo ye kurê Rostem im neviyê Feto. Qebîlê xwe de Mehmûdokî. Hemû jî wedekê rind hatine em îro bar dikin tiştine zozana ser çawa re hatine. Niha di çavê te xwe dike were dixwazim xêr û nefsilamet herin zozana. Hûn dişine zozana hûn îro herine zozana ne? Erê em îşev bar dikin tiştine zozana. Tiştine zozana. Hûn herine zozana kîjan zozanê hûn diçin? Tiştine yalê Kalînoyê. Tiştine zozanê Kalînoyê. Na weyda koça xwe ew hazir kiriye hûn? Erê me ki hazir kiriye ew ça dibînin koç barê xwe hazir kirine. Nav haftoyê bê em ê koça xwe bar kin. Ez hûn kengê diçine kengê hûn ê baş da bên zozana? Payîzê meha sêktembêrê de dê em baş da bên. Çar pênc meha dimînin çê. Çar pênc meha û zozana dimînin. Hûn heyvîn heyvîn bi mijûrin. Erê heyvîn xwe dikin. Heyvîn bi mijûr dibin. Roj xêr te apo. Ser çawa? Kerema xwe hûn ê xwe bidin naskirinê. Gogo Gogê Hesen gundê Nalbandiyanê. Belê apo can em bên gundê we de xandevan hinekî xandina bilind çûne. Erê hene çûtine ne hene niga ew ne Rûsyayê ne Rûsyê de ne ebra hîn bûne înî xilas kirine niga derin. Hene ebra niga îsa hene be heftê ew hene. Erê xewat dest wan tine ne naxebtin xewatê xwe. Lê gundê we pê çi mijûl dibe em bên Êzdîxana gund? Êzdîxana yê hewên yê hewên xwey dike yê xweliyê bêcer dike pê wê yola çin. Jê daxwazê we bona miletê Êzdî hûn ê çi daxwazê dixwazin Em dixwazin xweşbextiya baş bira temê baş bin bê qeziya bin şerra dawa dûr bin bira temê xweş bin. Temê nav edlayê da bin temê nav edlayê de saw milet. Xwedê saetê bide te abo can. Çand in? Zav razî me, Xwedê min razî bike baş in. Hûn çi dikin, çi van mijûl dibin, çawa roja xwe derbas dikin? Roja xwe de çi cure cima derbas dike, em jî wî cure lê îro ji mala me nên dipêje, kerem kin. Kerem kin. Ay hûn çawa tiştekê rind dikin? Roja we xêr. Nanê silametî be. Ya bereket be. Ez newayê alî we dikim. Kerem ke, kerem ke qawî. temaşevanê me yê hêja bernama me ji gund hetanî gund hate dawiya xwe. Rêwîtiya me nalbendiyanê hate ser dawiya xwe ez biharim we xweş hat bimînin benda me.